ji xeman ev dil şikestiye bira, ji xeman ev dil şikestiye bira, dünya dema ha, jiyan bi tenê yek car e. Kovan, kovan midirevîne, hê sirê min tevlî xakê dibin, xaka bi xwînê avdayî ew sêdar dike. Kul û derdê vî dilî giran e bira, sed xwezî bi dewranê, sed xwezî bi dewranê beriya deh buharan. Tirsa min ji wê tirsê, çadir ji egîd û fêrisan vegirtin. Çadir ji egîd û fêrisan re vegirtin, ma ev çi dinyaya lo? Kurtêlxur, kurtêlxur bûye gurê dev bixwîn, gelek pelweşiya hêvî nivîstin. Hê sirên xwe vedişêre, ji bo çi kes nebîne, xwedxapîne. Pêlên derya bêdeng bûne, lal bûne, carna bêkesin, carna bêxwedî me. Bar kirin û çû, û êşa kewê rubat di dil de şax vedaye. Ji germiyana çûne zozana, tenê zindana welêt, tenê zindana welêt ji min re xweş war e. Çaxa, çaxa li jor mala min, aleya rengîn li ber ba bibe. Wê gavê, wê kêlîkê, bila serê xwe deynin, bila serê xwe deynin.